Silav roj baş hevano. Çend û çên deqeyên dawî hene dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Bi qasî ku em dibînin Sûriye ji nû ve ketiye nava şarekî navxweyî. Çetên girêdayî dewleta Tirkiye ji hikûmeta îro ya Sûriye nerazî ne, ji artêşa Colanî nerazî ne. Ji ber vê yekê li hember Hetêşê dikevin nava hin çalakiyên cuda. Hetêşe îro weke bingeha artêşa Sûriye mirov dikare bibîne. Ne tenê ew hene, gelek hêzên din hene. Ka em binêrin nûçe ji Kudrê hatine. Hêzên ewlehiya hundirîn ya Helebê em pêşî ji Helebê dest pê bikin paşê li Dêra Zorê ew jî nûçeyekî deqeya dawî heye. 5 askerên hikûmeta veguhêziya Sûriye hatine kuştin ên girêdayî Colanî. Kêlê xisiye kîjan hêzan êriş kirine ew meseleyekî dine mirov dikare nîqaş bike ji ber ku nevekiriye. Em ji dewleta Tirkiye di nava gumanan de ne dibe ku Daîş be jî Daîş êriş kiribe jî dîsa girêdayî dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye bi van êrişên xwe dixwaze eyar bide hikûmeta Colanî. Hûn piştî çûyîna wî ya Amerîkayê hinekî rewabûna wî çêbû di qada navnetê wî de. Çûyîna wî ya Rûsya jî hinekî mühîm e, giring e. Colanî dibêje em dikarin peymanên beriya niha ê di dema Esad de. Em dikarin ji nû ve binirxînin, em dikarin girêdayî wan bin. Bi Rûsyayê re dixwaze tekîliya xwe baş bike. Tirkiye van tiştana naxwaze. Yani ji ber ku Tirkiye plan kiribû ku bikeve şûna Rûsyayê. Rûsyaya beriya niha hûn Sûriye mandaya wê bû. Yani bi temamî xwe xistibû bin kontrola Rûsyayê jê parastin xwestibû bo wekî fermî. Türkiye jî dixwaze Colanî bi xwe ve girê bide. Yani her tişta ku bilive li Sûriye dewleta Tirkiye dixwaze jî hayedar bibe, bi xwe birêve bibe. Bi çetên xwe heta derekî bi ser ketiye. Bi qasî çend hezar çenteyê hene 6-7 hezar ê ku li Bakurê Sûriye bicihîbûne ê li herêmê dagirkirî hene. Ew hê jî tam bi temamî neketine bin kontrola Colanî û artêşa nû ya Sûriye. Dewleta Tirkiye bi rêya wan dixwaze hem îstixbarata artêşê berfireh bike û hem jî dixwaze tevdanê çêbike, provokasyonan çêbike. Tiştekî jî nerazî be dixwaze wê derê tev de. Weke li Reqa, weke li Dêra Zorê, weke tevdana êl û eşîrên li hember Rojavayê Kurdistanê. Hevano hêzên ewlekariya hundirîn ya Helebê re gihand ku hêzên girêdayî hikûmeta demkî ya Şamê vê sibê êrişî xelekê kontrolê ya hevbeş ya li çerxereya Şîhanê ya Şîxanê bawer dikim li derdora taxa Eşrefiyê kirine navî Şêxane. Di êrişê de du endamên hêzên ewlekariya hundirîn bi giranî birîndar bûne ew ji bo dermankirinê vê gavê rakirine nexweşxanê. Hêzên ewlehiya hundirîn ev êriş şermezar kirin, daxuyaniyekî belav kirine ji bo ewlehiya cihê bûyerê arê li bergirtina li ber firehbûna pevçûnan dibêje em tedbîrên pêwîst digirin, em naxwazin provokasyon mezin bibin. Ev bûyer dibêje wekî berdewamiya zincîra binpêkirinên dubare yên komên çekdarî yên girêdayî hikûmeta demkî ne, binpêkirinekî eşkere ya hewlên ji bo misogerkirina ewlehî û aramiya li herêmê ye. Hêzên ewlehiya hundirîn ya Helebê diyar kirin, ew hê jî girêdayî peymanên berê ne ji bo parastina sivîlan, ji bo ewlehiya giştî. Dibêje em kî berpirsiyar digirin? Rayedarên fermî yên Sûriye. Em berpirsiyar digirin hem ji aliyê exlaqî ve hem ji aliyê yasayî ve ew berpirsiyarin ji van êrişan. Hevano qasî ku em dibînin yên ku ev êriş pêkanîne li gorî min çetên di nava hikûmeta veguhêz de bin jî girêdayî dewleta Tirkiye ne. Em ji tecrübê xwe ê beriya hefteyekê dizanin hêzên hikûmeta veguhêz yani em bêjin hêzên Colanî baştir e ji bo were fehm kirin. Hêzên Colanî çûne herêmê çûne Helebê bi çetên re hatine rûbirû. Çete goh nadin hêzên Colanî. Ji ber ku anha eger merû mantiqî jî bifikire hêzên Colanî dixwazin li herêmê hinek aramî çêbibe, tevlihevî çênebe, çavê dunya alemê li ser wan e, derdê wan ê ku êriş bikin ser Kurdan tunê vê gavê. Peyman heye di navbera wan û Qesedê de, hevdîtin heye, lehevhatin heye, pêvajiyekî aştî heye di navbera wan de. Yani derdê Colanî ku anha çetên xwe bixe hereketê biçe êrişê ser taxên Kurdan bike tune ye. Divê em bizanibin ku dewleta Tirkiye çeteyê xwe xistiye nava hereketê. Hikmê Colanî û artêşa wî li Helebê nabe. Li çeteyan nabe. Yani hûn ê bibêjin dewleta Tirkiye çima aciz e. Hevanda hevdîtina Qesedê ya bi hikûmeta Şamê re dewleta Tirkiye aciz dike. Entegrasyona ku dewleta Tirk li bendê bû ne bi vî awayî bû.
قصد دما بحث انتگراسیون که قصد وی اوه کو ارتش که نو یا سوریه آواد به اگر اف ارتش آواد به چتین دولت ترکیه وسا راحتین کرن تدا جیه بگیرن ارتشا کو قصد دخوازه ارتشا کو امریکا دخوازه وی آواد به و قصد به هیم بنگهین یه وی ارتشه جبر وی که دولت ترکیه عاجزه جبر هن مسئله سیاسی جی نها مسئله نناویندی بونه هیا لا مرکزی اوجی دولت ترکیه عاجز که چما؟ چونکه ترکیه دخوازه پرگاله که وکل ترکیه لسوریه جی هبه کرد مرد که منتویندن ملتیندن نخما دولت ترکیه باوه که سمبولیک حکم قیوان نتوی چه هیا زمانه تشمشتی وسایه بدن ناسکرن لی پرگال دوی یک دولت یک ارتش یک زمان نظام یک چبه وکه ترکیه دو ببرفرهی مجوره قال کر لترکیه نها پیواجو ختمیه پیواجو البرکندالیه دولت ترکیه هشمندیه خواه منطقه خواه نگو هراندیه بقاسی کجی گوتنین برزدار دوران کالکانتی فهم کرن پیواجو پیشناکه و دولت ترکیه لپی دکو دولابانه دولت ترکیه دخوازه ددمین پیشمده قانون پوشمانی در بخه جبو وان اولادین کردان کل سری چه خشوتاندن دخوازن ج شر و پفچونان بفلتن در باسی زمین سیاسی ببن لوی دره تکوشین خواهیش بو کرد و کردستانی بدومینن دوران کالکان بیجه حقی کردان ناس نکرنه اینکار کردان هجی دومینن یعنی داخویانی گلکی تند بون لهم بر دولت ترکی اف همین نشان دادن که پیواجو پیش ناکه ختمیه وقتی که پیواجو ترکی بختمه البته باندور لروجاوا جید که لسوریه که درد اوه مسئله اوهش برویه که دولت ترکیه پر به حسانی دکاره تبلیغیان در بخل سوریه ام بدومینن لدیر ازوری 5 عسکرین حکمتا و گوهز هاتن کشتن هوانو د اوتوپیسه که ده تقینه که پیکاتیه هیجی نایزانین تقین جالی کی جان هزان و هاتیه بجی کرن 5 لشکر هاتن کشتن لشکرین ارتشا جولانینه 13 عسکرجی لودری بریندار بون حمیرا کرنه نخوشخانه لبو تفگره که عجایب هه نها هر کس کتیه نوا هولدانان گلو ایکو ایرش کرنه کینه ام دزانن شارکی نافخاییش برویه که مگوت لسودی شار نافخایی دست بکریه هزین گریدای دولت ترکیه و هزین جولانی کد خوازن حقیقتا آرامی چه ببه حضور چه ببه لسودی شاروان نافخایی دست بکریه اف شار نافخایی بر به کدری و چه ام دزانن حتی کدری بدومه باندورا قصده ویچ قاس هبه قصده گلو وی کاربه نافبنکاری بکه آرامی پک بینه یان او چتین دولت ترک و قصده جی بکشین نوا شر نها شر هی شر نافخایی ایناوا سوریه در وی قصده لهمبر قصده لهمبر روجاوا شخوا دائما شر هی ام باسا ویناکن eriştim hene mesela لدیر زوریجی قصده اپراسیون پیکانیه هزین سوریه دموکراتیک قصده به تفکاریا کوalisyona navnetevi li gwendewarên dêre zorê du operasyona darxistin. Di encamê de sê çetên şaneyên Daişî hatin girtin. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê derbarê mijarê de daxuyaniyekî weşandiye, Qesedê dibêje du operasyon hatine li darxistin. Operasyona yekemîn bi beşdariya Hêzên koalisyona navnetewî yani bi pêşengiya Amerîkayê li gundê berî hayê herema bi sêra ê gundewarê Rojhilatê Dêrezorê pêk hatiye. Divê operasyonê de çeteyekî hatiye kuştin, ez bawer dikim. Piştrast bû ku beriyan ha tevlê hin êrişan bûye. Operasyona duyemî jî li gundê Sebha yê herema Besîra hatiye li darxistin. Çeteyekî li wê derê hatiye kuştin. Du çete jî hatine girtin. Ez bawer dikim di operasyona yekem de tenê çete hatine girtin. Ne hatiye kuştin ama di operasyona duyemîn de mesele ne mühime. Lüy derece dikare vere kuştin. Şuqa şeru pevçune. Ev laliye ki hevanno vekidin qezayeki jehye la Rojava Kurdistanê madem em basa Rojava dikin qeza çi biye li ser rêya bara hesekî dêre zorê de ji ber qezayekî trafîkê sê dekanên zanîngeha Firatê doktorun profesörün jiyana xwe ji dest dane hin kesê din jî birîndar bûne beriyan ha li ser vê rê hin qezayê din jî çê bibûn rêyekî hinek ecêb e. Li gorî agahiyan qeza piştî çarxereya 47 çêbiye
dekan mamoste dema ku ji civînekî dekanên fakülteyên zanîngeha Feratê vedgeriyan otomobîla wan û wesayîtê girin li hev qelibîne. Di encama qezayê de dekanê fakülteya Mafnasiyê ya Hesekê Doktor Mihemed El Casim, dekanê fakülteya endezyariya sivîl Doktor Hecî El Fereç, dekanê fakülteya zanistê ya Hesekê Doktor Mehmûd Remdam jiyana xwe ji dest dane. Ji bilî wan hinek dekan mamosteyên din ên di wesayîtê de jî ew jî ji zanîngeha Firatê bûne, bi giranî birîndar bûne. Niha rewşa wan çi waye em nizanin, rakirine nexweşxanê. Li Bakurê Kurdistanê hevano komxebatek ziman heye. Hûn zanin wî rojê heval dilbihar tevlî bû tekoşerê zimanê Kurdî. Li Bakurê Kurdistanê li bû tevgerekî xweş heye ji bo pêşxistina zimanê Kurdî. Em jî ji Ewropayê piştgirî didin wan elbet. Komxebata stratejî û polîtîkayên tekoşîna ji bo Kurdiyê di roja duyemîn de ye didome. Ji aliyê saziyên Kurdiyê ve têl darxistin. Platforma Saziyên Demokratîk DEKUP piştgiriya wê dike. Komxebata stratejî û polîtîkayên tekoşîna ji bo zimanê Kurdî ew jî li Wanê ye me gotibûne di roja duyemîn de ye. Vê gavê didome em binêrin hem sporên Kurdî diçin daxivin hem rêveberên saziyan diçin daxivin. Armanc çi ye? Li Bakurê Kurdistanê li dibistanan ji dibistana serêtayî yani îlkokul heta dawiya üniversitê zimanê perwerdehiyê Kurdî be. Li daîreyên dewletê sazî û dezgehên dewletê Kurdî fermî be. Dayikên me, zarokên me, gencê me dema diçin saziyên dewletê dibe ne tenê Tirk tê de bixebitin, Kurd jî tê de bixebitin. Saziyên dewletê yani ê Kurdan e jî elbet ji ber ku xizmetê ji Kurdan re dike. Dibe li wê derê însan ne mecbûr bin Tirkî biaxivin. Kurdî bibe fermî. Kesê ku Kurdî dizanin di wan saziyan de bixebitin. Ev mühîm e. Ji xwe niha bixasî ku em zanin saziyên dewletê ên li Bakurê Kurdistanê de Kurd dixebitin lê bi şertê ku tenê Tirkî biaxivin. Yani em nabêjin bila tercüman jî bi xwe re bibin. Naxwazin em. Em dixwazin dîrekt li daîreyên dewletê mirov bi memûrekî re wexta rûbirû dimîne dîrekt em Kurdî biaxivin. Ka di derbarê pêvajoyê de çi heye, çi tune? Serokwekîla Koma AKP Özlem Zengin dibêje ji bo mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan heta niha tu kesekî serî li wan nedaye. Li gorî wê dibe efwiyekê giştî jî vê gavê di rojeva wan de tune. Tamam. Özlem Zengin doh li Enqerê di dema bernameyekî xwe de bersiv da pirsên rojnamegeran di wê derê de bas dike. Yani ne ku axaftinekê taybet li ser pêvajoyê nake, rojnameger jî dipirsin ew jî bersiv dide. Ama di bersivê xwe de dibêje basa komisyonê dike. Di encamê de dibe ew ê raporekî pêşkêşî parlamentoya Tirkiye bikin, ew ê li însanan, li saziyan godar bikin, çi hatiye berhevkirin, ew ê wekî pêşniyazekî li hev bicivînin, pêşkêşî parlamentoyê bikin. Parlamento wê li ser nîqaş bike. Êdî di pêşniyazê de efwiyekê giştî heye, êdî qanûna poşmaniyê heye, belkî jî ev komisyona ku rabû zimanê Kurdî qedexe kir, em nizanin, belkî dibe ku sibê disibe bibêje hêjmara zîndanê me kêm in li Bakurê Kurdistanê yan jî li Tirkiye. Em pêşniyazê parlamentoyê dikin ku hêjmara zîndanan zêde bikin. Em pêşniyaz dikin ku em çend xalê din li qanûnê xwe zêde bikin ji bo filan fikir, filan nizanim çi bikeve çarçoveya suç. Vana jî mümkün yani. Hemî mümkün. Ji ber ku demokrasî ne li gorî herêmê ye. Ne li gorî mêjiyê wan însana ye. Yani jê para xwe nagirin. Ez tenê behsa Tirkan nakim. Kurd jî ne amade ne ji demokrasiyê re. Yani mêjiyê Kurd û Tirkan, mêjiyê Ereba, ê herêmê ji demokrasiyê re ne müsaid e. Yani pê hesiyanê mal çûne wara ama nizanin li ku datîne. Tamam pir xweş behsa demokrasiyê dikin, dersa demokrasiyê didin ama di pratikê de ne Kurd, ne Tirk, ne Ereb. Demokrasî pêk nayînin. Ha hûn ê bibêjin tu çiqas demokratî. Kî gotiye ez demokratim? Kî gotiye? Na. Ez jî hewl didim pêk bînim ama çiqas di pratikê de pêk tînim nizanim hevanda. Yek jî mesele çi ye? Na mesela însanekî wekî min û we em demokrat bin, ne demokrat bin, mana wî tune ye. Ji ber ku em bandor li însanan nakin,
تو kesekî nedibin berpirsyariya me de ye. Em sazî û dezgehan bi rêve nabin. Ji ber vê yekî demokrat bûna me bandor li civakê nake. Tim dibêjim pê av germ û sar nabe demokratîk bûna me. Ama însanek partiyekê siyasî bi rêve dibe. Sazî û dezgehekî şaredariyê bi rêve dibe. Mühîm e ku demokrasî pêk bîne. Serhat ara tu çiqas demokratî tu xwedê ka tu çiqas demokratî. Em binêrin wekî din çi dibêje. Piştî pêşkêşkirina rapora komîsyona îtîmalekî mezin ji bo kesên çek bi kar anîne yên bi kar neanîne hinek serarastkirinê yasayî bêne kirin. Salekî di ser pêvajoya re derbas pê hîn jî dibêjin dibe ku pêk were ya jî pêk neye binêrin. Gofreyî em jê re dibêjin ji vê helwesta AKP re. Em bêxemin. Di derbarê Dem Partî de jî got helwesta wan ya di vê pêvajoyê de êrênî ye, eferim dibe. Gotinê wan ê li pêşberê raya giştî jî baş e, eferim dibe. Di komîsyonê de gotinê wan çawa bin li derva jî bi vî şeklî ye. Axaftina sirri sakik ya doh li meclîsê dibe alçaq kî ye? Pir xweş li hevan ye. Ew kesên ku Kurdistan dagir kirine, alçaq ew kesên ku zimanê Kurdî qedexe kirine, alçaq ew kesên ku di şûna aştiyê de şer dixwazin û gotinê sirri sakik heqeten xweş bû. Bandor mesela li civakê dike. Gotina alçaq Tirkiye û çixwara Kurdî de bi cîbiye pir xweş e. Nexeme mesela gotinê wisa bila hebin. Ev özlema we wekî din çi dibêje? Mesela dibe di derbarê Öcalan de dibe mafê hêviyê falan dibe hemî civînê ku heta niha ez beşdar bûme min tu tiştekî nebîstiye. Ne hatiye rojevê, ne hatiye qalkirin, ne jî serî kesekî serî li me daye. Wekî din çi dibêje? Dibe ez bawer nakim afiyekê giştî ji derbikeve. Li gorî nêrîna min wê afiyekê giştî çênebe. Mesela nêrîna xwe dibêje. Divê di civînan de ew jî nehatiye rojevê. Di komîsyonê de hatiye rojevê nehatiye nizanim. Ka dibe bila komîsyon dawiya salê karê xwe xilas ke, pêşniyazê xwe bîne pêşiya parlamentoyê, ka efiyekê giştî di nava pêşniyazê wan de heye tune. Dibe wê demê em li bendê bin. Meseleya pêvajoyê hê pir dirêj da ji hevan da. Wisa zû bi zû bi dawî nabe. Em hinek behsa derva bikin hevanno niha Madagaskar giravekî li Afrikayê kes eger bikar bibînim ser xerîtê Madagaskarê çi bîye? Serokkomarê Madagaskarê ji welêt reviya bû artêşa wî welatî destanî ser rêvebiriyê. Niha rêvebiriya siyasî jî dewr girtiye. Tevî dibêje ez ne darbekarim. Min destan aniye ser rêvebirî. Divê gencê me, ciwanê me xwendekar rabûn ser piya hikûmet hilweşandin. Serokê dewletê jî reviya em wekî artêş mecbûr man em kontrolê bi dest bixin. Ji bo ku dewlet welatê me perçe nebe, belav nebe, dibe me dewr girtiye em demkîne. Serokkomarê Madagaskarê Andrî Rajoelîna da zanîn ku ew ji ber gefên kuştinê mecbûr maye ji welê derkeve. Madagaskar ev e hevanno? Baş e. Li gorî nexşeya cîhanê li Afrikayê dibin kontrola Fransiyan de bû. Ana hê jî dibin kontrola Fransiyan de ye. Ew wisa ye. Ama bihişt e bihişt. Mesela evdarên balkêş navê vana navê van daran çi bû ya? Vana darên herî taybet ê dunyayê ne li Madagaskarê hene. Tu deverekî din ê cîhanê tune ye. Min navê van daran ji bîr kir ya. Emrê van daran pir dirêj e. Min carekî derekî tiştê xwendibû ser van daran. Baş e, ew qas baş e. Madagaskarê em bihêlin hevan da. Tamam me fehm kir deverekî turîstîk e, xweş e, welatê xelkê ye. Ciwanên ku kavçuk dibêjin ji wî darê re. Ciwanên ku piştî sala 2000 hatine dunyayê jê re dibêjin Z. Nifşan Z rabû ser piya îtiraz kir ji feqiriyê, fuqaretiyê, bêkariyê, ji kêmasiya av û non û elektrîk rabû ser piya îsyan kir serokkomar mecbûr ma bireve. Ev e. Ji ber vê yekê welatê wan xweş e. Xelk dikare şoreşî pêk bîne. Binêrin
دناوا هفته کی دو هفته دا دیرک شورش پیکانین پر حسانه لترکیه ام 5 سال تید کوشن مخوا مفکر ملت ترکیه او چالاکین گزی مزی نزانم چه او قاشو darbe Fethullah Gülen و yani pırs او قاس لبر çavat dizî he gendelî he او qasa didizin zarokê xwe êdî kirine dewlemendê herî mezinê cîhanê milletê Tirkiye feqîr fuqare milletê Bakurê Kurdistanê feqîr yani kesekî nafikire serî rake hakikaten millet êdî biye mîna mî sis biye ji ber vê yekê em yani ez bi xwe acizim ji rewşî acizim ji helwesta milletê me acizim milletên me dibêjim ne milletê Kurd milletên Tirkiye bûne mî kes serî ranake herkes razî ye dewletê pîroz dibînin li hember dewletê kes serî ranake belkî jî ev edet ji berê ve bi zanebûn çêkirine piştî protestoyên ku bi hefteyan berdewam dikin artêşa Madagaskarê destanî ser rêvebiriyê di encama xwepêşandanan de ku ji dawiya îlonê ve didome herî kêm 22 welatiyan jiyana xwe ji dest daye zêdetirî 100 kes birîndar bûne pêşengiya protestoyan kî dike serkêşiya van protestoyan tevgera ciwanan bi navê Gen Z Gen Z Z yani nifşê Z pêşengî van protestona ew dikin serheng randrînîrîna ya çi navê ecêbin randrînîrîna navekî din tune wil xwe bikire ya mîna Heso Heso Elo Welo mesela li ser navê artêşê daxuyaniyek daye û da zanîn ew ê weke serokê ji nû ve avakirina wê komarê roja îniyê bi merasîma fermî son bixwe randrînîrîna diyar kir ku ev ne darbeyeke standina berpirsyariyê ye yani dibe ez darbe nakim tam berwajî min berpirsiyarî girtiye ser xwe valahî hebî ez mecbûrim welê di rewşekî pir xirab debû ez mecbûr mam bigirim komîteyek ku ji artêş cendirme nûnerên polîsan pêktê wê pêvajoya jinûva sazkirina saziyên welêt kontrol bikin tevgera Genze a xwepêşandana da nedestpêkirin jî mudaxeleyê artêşê weke rizgariya welêt silav kir hevanno Madagaskarê jî em dayîne aliyekî ez ji we re bêjim niha Trumpê ku heta niha aştî dixwest xwe amade dike li hember Venezuelayê şer bide destpêkirin îşaretî wî em dibînin kêfan ji Venezuela re nayê ji kerema xwe re dema tu bername çêdikî pişkî devken û rûgeş be yani resmî xemgîn xuya dikî temam mamoste ez digirim ser xwe û ez rexna te qebûl dikim û ez ê ji vir şûm vê ya normal ji min wetirê ez devkenim rûgeşim ji min wetirê ez wisa me ez eger hûn van rexneyan dikin ya jî mamoste eger tu vê rexnê dikî xuya ye ku ez devken û rûgeş xuya nakim tamam rexna we ser serê xwe ser çavê xwe qebûl dikim ez ê rûgeş bim rast dibêjî ya bifikirin tu bernameyekî pêşkêş dikî du YouTube'ê de malbat rûniştiye li te temaşe dike yani çima rûyekî bi min rûz temaşekekî çima însanekî wisa devken rûgeş xweşik luxekirî tiraşbûyî temaşekê baştir e yani ji aliyek ve jî heqîmetinê ye em dakevin nava salona xelkê bi min rûzê xwe divê hinek mîzah hebe ken hebe rast e gotinên xweş maqûl hebe mirov bike ku însan hinekî kêf zewq bigirin ji hebûna mirovan yani ez qebûl hevanno Donald Trump serokê Amerîkayê Nicolas Maduro bi terorîzma narkotîkê sûcbar kir ew jî serokkomarê Venezuelayê ye Nicolas Maduro dostê Tayyip Erdogan e wow mesele germ dibe şandina stûjdaran ji bo dewletên yekbûyî yên Amerîkayê dibêje ev Maduro dibe terorîzma narkotîkê dike yani maddeyên hişbir dibe difroşe şandiye Tirkiye jî gelek caran û her wiha stûjdaran dişîne Amerîkayê ev Maduro îddiaya Donald Trump e ev Nicolas Maduro qaşo sosyalîstin qaşo komünîstin qaşo hevalbendê me îdeolojîk in hevanno çûye
bi insanekî wekî Erdoğan re biye dost. û rojekî jî behsa Kurdan nekiriye, ew qas hat Tirkiye rojekî behs nekiriye. Ji bo wî kêfa min ji vî camerê re naye. Rêveberiya Trump ragihand ku wan li nava avên navnetewî 5 kelekên ku tê îdakirin madeyên hişbir hildigirtin tê de hebûn kirine hedef ji xwe re 27 kes hatine kuştin. Di êrişa ser wan kelekan de. Operasyona bejayî jî dibe ku hebe. Hêzên deryayî yên Amerîka her wiha 8 keştiyên şer û binavayiyeke nüklerî li peravên Venezuelayê bi cih kirine. Trump îşaret bi îhtîmala operasyoneke bejayî jî kir. Got kontrola deryayî di destê me de ye. Niha em ji aliyê bejahiyê ve meselê dişopîne. Yani cihê reşayiyê, cihê erd. Maduro van daxuya nê wekî gefên leşkerî binav kir, tatbîqateke leşkerî li seranserê welê niha daye dest pê kirin. Xwaze li hember Amerîkaya tedbîrê xwe bigire li gorî xwe tabî. Çiqas hêza Venezuelayê heye nizanim. Wezareta Derve ya Venezuelayê got helwesta Amerîkayê binpêkirina qanûna navnetewî ye. Ê temam Maduro qanûna navnetewî ye tu jî esrar nefiroşe ya. Nefiroşe. Madeyên hişbir nefiroşe. Hinek tiştê maqûl bifiroşe mesela. Belkî nafiroşe jî nizanim. Yani serokê Ukraynayê jî heye Volodymyr Zelenskî ew jî camerekî şanoger e tiyatro çê dike û çawa bû nişkeva bû serokê Ukrayna belkî jî lîstikek bû. Îja feqîro tam di dema xwe de serê xwe rakir hema çawa bû serok şer dest pê kir heta niha jî di nava şer de ye. Yani ne xêr ji xwe dît ne xêr ji serokatiya xwe dît Volodymyr Zelenskî feqîr û rebeno. Dibêje artêşa Rûsyayê bi 37 mûşekan zêdetirê 300 dronan êrişî welatê me kiriye. Do bi şeva. Zelenskî bi rêya hesabê xwe Telegramê diyar kir ku hêzên Rûsyayê bi şev êrişekî esmanî pêkanîne li hember Ukraynayê. Artêşa Rûsyayê li heremên Vinnytsa, Sumî, Poltava, jêrxana sivîl û enerjî kirine hedef, kesekî nehatiye kuştin. Tenê binesaziya elektrîk û tişmiştî wisa 37 mûşek hatine bikaranîn, zêdetirê 300 dron hatine bikaranîn. We goterê ew wisa ye. Ez pir kêfxweşim ku ji me re got dev kem be. Wê demê we destûr daye min ku ez hinek qet nebe nûçeyên ku eleqa wan bi şer û pevçûn û kuştina tunê ye. Dema pêşkeş dikim hinek rûgeş bin baş dibe. Rast dibêjin. Heqê min jî nexwin ya. Cana tiştê mîzahî dibêjim yani. Ez dibêjim hevano. Mesela Wezareta Parastina ya Tirkiye dibêje bila qesê de xwe fesih bike, tevlî artêşê bibe. Yani eynî benîştê xwe dîsa dicûn. Dubare dikin û dubare dikin. Ya me fehm kir hûn çi dixwazin. Me fehm kir ama em nakin. Niha ev lêkirina diyar heye hevano. Lêkirina diyarê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Iraqê de beriya niha pedekî gotibû em nakin. Mesele ne ye min. Iraq van diyara lê dike. Derdê Iraqê ez bawer dikim êdî em fehm dikin. Niha hikûmeta îro ya Iraqê di bin kontrola Tirkiyê de ye. Navbera wan pir baş e. Hemû jî dizanin. Ez bawer dikim li ser daxwaza Tirkiye ketine nava hereketekî wisa. Li ser sînorê Iraqê yê bi Sûriye û Rojavayê Kurdistanê re diyar tê lêkirin. Iraqê heta niha 205 kilometre diyar lêkiriye. Sînorê Iraqê yê bi Sûriye re di 20 salên borî de yek ji sînorên herî metersîdar e ji bo têkdana aramiya li Iraqê. Yani sînorekî xedar e dibe. Gelo Iraq pê hesiyayê ku şerekî navxwayî çê dibe li Sûriye ji niha ve tedbîrê xwe digire dixwaze diyar lê bike. Ama diyar bikirî çi tê? İnsanê ku bixwaze derbas be ji xwe derbas dibe. Fayda diyar tune ye. 2 salên Wezareta Karê Navxwayî ya Iraqê bi rêya kargeheke leşkerî ya nobedarên sînorî dest bi çêkirina diywarekî bêtonî kirine di navbera Iraq û Sûriyê de. Yani Başûrê Kurdistanê dibêje eleqa viya bi me tune yani.
ne hemen. Sînorê Iraqê yê bi Sûriye û Rojavayê Kurdistanê re tam 620 kilometre ye. Baş e, ez ji tiştek pirsim. Mesela kilometreyekî diyar were lêkirin fiyata wî çi qasî ye? 10 kilometre diyar wextê were lêkirin qasî ku tê gotin di nûçede milyarek dînar mesref lê tere. 10 kilometre diyar milyarek dînar. Mesela eger sektora taybet çêke ji bo kilometreyekî 3 milyar dînar pere xerç dikin. Lê ev dîwar bi rêya kargehekê leşkerî tê çêkirin her 10 kilometreyan milyarekê dînarê Iraqê tê xerç kirin. Saziyên sivîl eger çêkin ji bo kilometreyekî 3 milyar digirin. Yani 10 kilometre dike 30 milyar. Ew çê dikin bi rêya eskerê xwe çê dikin di şûna 30 milyarî de tenê milyarekî dolar xerç dikin. Alan Mustafa xelkê dîrek Rojavayê Kurdistanê dawet bikî. Tabî ser çava çima nebe? Ama tekîliya min tune pêra ez çima bikaribim? Mamoste Alan Mustafa ez çawa xwe bigîrîme? Mesela eger telefona wî tekîliyekî hebe ê min ez li ser X'ê Twitterê Bedran Derelêxî ez heme li ser Messengerê heme peyamê xwe heval dikarin ji min re bişînin wê derê. Pir bi kêfxweşî ez mamoste Alan Mustafa dikarim pêşwazî bikim wekî mîvan pirsan jê bikim. Ev rojîn kabayîş heye ya pir balkêş e. Rojîn kabayîş ji bo wê meş û mîtîk nehatê li darxistin. Keçeke me bû li Wanê û çend roj çêbûbû çûbû mektebê, çûbû üniversitê tê revandin li ber devê golê dikujin û mesela tecawûzî jî derket holê. Rektörê zanîngehê rehet nasekine. Gef û tehdît dişîne ji wan rojnamegeran re ê ku dawa meselê dikin. Êdî tiliya wan di vê meselê de heye yan jî naxwazin navê üniversite wan qirêj bibe ez wî nizanim. Lê em zanin gef û tehdîtan dişîne ji rojnamegera re dibêje behs nekin. Temam behs nekim wê demê tu weke zanîngeh derkeve tu daw bike bibêje mesele ne zanîngeha me ye nizanim. Ez xatir ji we dixwazim hevalino di saetên pêş me de meselekî muhîm hebe ez ji we re dikevim bültenên taybet ên deqadawî eger nebe jî ji xwe dîsa jî ez bülten çê dikim hem nava rojê ber bi êvarê hem jî şevê. Ka min derin çil pêşiya me ye. Ez xatirê we silav rez.